Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedayê alemê me teva bidê xatirê vê Remezanaha înşeallah. Gelê Misilmana Xwedayê alemê li qarşê li qarşê îbadetê ma wa ya li qarşê nekirina me ya me ceza dikê yahûd da Nî'meta didê me û dula didê me. Ka em mêjin Xwedayê alemê çi ji me re dibêje? Çend ayetê Xweda me bi hev re tefsîra wan bixwînin. Sûretê sih û sisiya ayeta 68 Xwedê wiha dibêje, Dême gelê misilmana Kezalîkel ezabu ha ezabê dunyayê bê çilo wextê merev nexweş dikevê yahûd ta Xwedê nekê herb çêdidin dunyayê da wa yahûd ta deprem çêdibin wa yahûd ta lehî li merev dirabin îdî Xwedê wisa dibêje ê dunyayê ji xwe wisa ya wele ezabul axîretî ekberu lakin wextê merev riya Xwedê nemeşênê Ezabê axretê deha ji wê meztir a, deha ji wê nexweştir a. Lew kanû ye'lemûn eger ku we zanîbana. Gereke merev zanibê va tişta gelê misilman a. Helbûkî ê ku vêce ûdula Xwedê didê wa innel mutteqîna inde rabbihim Ema însanê mutteqî li cem Xwedê ê ku ûdula didê wana, ê ku meqamê wa alî dikê, însanê mutteqî ew e ku xwe ji heramî muhafaze kiriye, berê xwe daye qenciyê, inde rabbihim cem Xwedê cennatun neîmî. Xwedayê alemê cennetun neîmê didê wan. Me got derecê cennetê hene, yek ji wan jî cennetun neîm e. Yanî tê de nîmetê Xwedê zehf didê merev. Efenec'alul muslimîne kel mucrimîn Ma qey weke hevdû ya ku Xwedê mukafatê bidê însanê ku teslîm bûye ji emrê Xwedê re, ne weke xeraban a, ne weke neqencan a, ne weke gunehan a, gunehkaran a. Ma lekum keyfe tehkumûn Xwedê çawa hukm dike neqebêna me de hukmekî bi heqî dike, hukmekî baş dike. Hukmekî ne weke ê dinyayê ku bi torpîlê çêdibe. Kamêzên gelê misilmana yetesaelûna ew însanê cennetê wiha dibêjin, Anil mucrimîne ji însanê gunehkar re dibêjin, Ma selekekum fî seqera çi we xistiye vê seqerê de? Yek ji malûm e çawa mertebê cenneta Xwedê hene, mertebê cehenema Xwedê jî hene. Seqer heye mesela, hawiye heye. Ji wê yekê gelê misilmana bêca însanê qenc ji wan însanê pîs re dibêjin, wayê neqenc re dibêjin, ê ku gunehkar in di dinyayê de riya Xwedê nemeşandina, ma selekekum fî seqera, çi we xistiye vê seqerê de, vê cehnemê de, vê dera nexweş de? Qalû, ew ê cehnemê de dibêjin, lem neku mînel musellîn, em ne ji limêjkera bûn. Em nediketin nav ê limêjker de. Me limêj dinyayê de ji Xwedê re nedikir. Demek gelê misilmanan ê ku cezayê wê ê ku limêj neke demekî cihê wî cihê wî çopa Xwedê ye ku ceheneme ye seqer a gelê misilmanan. Çimku me got îbadetê ku Xwedê daîma bi Xwedê re tê naskirin limêj e gelê misilmanan. Limêj jî gelek camêra mesela wextê merev limêj dikê berê merev dikeve Kabê weke merev çûbê hecê ya di duwa wextê merev tekbîra îhramê tênê heta ku merev limêjê xilas dikê xwarin û vexwarin yesaq e ew jî rojî jî weke merev digirê di limêjê de. Ya ya sisiya zekata her tiştî heye zekata bedenê jî limêja îbadet e gelî misilmana. Û ya çara malûme di limêjê de kelîma şehadetê jî heye tehiyatê de em dixwînin eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden resûlullah. Wa ya ebduhu we resuluhu. Ez şadebûnê dim got tî îlah nîn ji xeynî Xwedê pê ve kesekî go merev av bidê nîne, kesekî go ya şemê bidê merev nîne ji xeynî Xwedê pê ve û Muhammed jî resûlê wî ya, qasidê wî ye gelê misilmana. Ev yek, yanî em ne ji limêjkera bûn em ketine vê dê de. Welem neku nut'imul miskîn, ti cara me xwarin nedida însanê birçî. Gelê misilmana heta boxazê em dixwin, li her deverî em digerin ema misilmanekî berçî em têr nakin. Em em însanekî tazî bi cil nakin. Em însanekî bêxanî em xanî jê re peyde nakin. Waya wite gelê misilmana em li wan nanerin, em zekata xwe nadin, em fitrê xwe nadin, îşte em tiştê gûlo daîm em li rûyê camiyê nabînin, sonra em bê bera Xwedê me xilas dikin. Tiştkî wisa nîne gelê misilmana. Erdekî neçêna Waya te biçêne hîç eleqê xwe jê newêna, wê stirî û geya û her tişt nav de were gelê misilmana. Vêya ne eqlekî stewayî ya. Xwedê başî bo şem nanîne dinyayê. Vêca yek ji wan jî ew a, dibê me xwarin ew ê got seqerê de ne, cehnemê de na, dibêjê me xwarin nedida însanê berçî. Îro di temamê extarê dinyayê de berçî zehf in. Ha mesela ez bêjim li Sûriyê hena, ez bêjim mesela li Iraqê hena, ez bêjim mesela li Afganistan hena, li Ereqanê hena, li Efrîqa hena, li îro li Xezayê hena. Werhasilî kelam li hemû deverê axtarê dinyayê hena. Merev dahî bi wa re paylaşmiş kê. Cîranê me jî hena. Gundiyê me jî hene îcabinda, xwediyê me jî hene, ema em bi wa re peylaşmîş nakin. Em laşekî ji xwe re tênin, ema em kîlokê nadine wa gelê misilmana. Ya di duwa ya siya we kunna nexûdu me'el xaidîn û me xwe bi wa însanê gunehkar re daîma em di nava guneha de bûn. Em di nava qumarê de bûn, em nava ê ereqvexwer de bûn, haşa em nava ê zinaker de bûn, haşa em ê go sihrbazî dikirin, em ê go me heqsizî li xelkê dikirin, em bi wan re bûn sûreklî, me zulm dikir, me xerabî dikir, me vir dikir, me derû dikir, me malê xelkê dixwar, werhasilî kelam gelek tiştê wisa me dikirin. Wa kunna nukezzîbu bi yewmiddîn. A çara jî me axîret me digo vira. Me zê we kunna nukezzîbu biyewmiddîn. Fatîha me de jî derbe malikî yewmiddîn. Yanî me roja qiyametê ji bîr kiribû, me digo nîna. Me înkar dikir. Me digo kî rabûye go tiştekî wiha hatiye serê wî. Helbûkî ne wisa ye gelî misilmana. Ev dinya axîret dewama vê dinyayê ye. Dewama vê dinyayê ya. Wê însan sax bê erê hizûra Xwedê esla tiştekî wilo bê sûc namênê gelê misilmana. Yanî bê întîqam namênê. Navik jê Xwedê întîqam e gelê misilmana. Zû întîqam a. Yanî întîqamê dihilênê. Heta atanel yeqînu. Heta vê ca em mirin, em hatin û me dît. Demek gelê misilmana heta ji xwe yek tiştek ji ewa însanî ewa, ji adetê însanî ewa heta merev nebînê gelek tişt hene merev bawer nakê. Mesela ba heya çima em bawer dikin? Çimku ba li me dixê, li ereba me dixê, li darê me dixê, li filanê me em nabîn jî ema em bê heya. Mesela deprem heya, mesela ornek bêjim belkî em xaniyê xwe tiştê xwe saxlem çê nakin ema heya. Medreelênê, waye belî ya. Eyriyete mesela melaîketê Xwedê hene, heta em çava nebînin em bê nînin, gelek dibêjin nînin. Cin hene em bê nînin gelê misilmanan. Yanî va tişta meriv nabînê. Berf ji ku dê tê em ji ku zanin? Ji wê yekê hewa di ku dê tê em ji ku zanin? Ji wê yekê gelê misilmana gelek tişt hene. Êş hene mesela di wicûda me de heta em nexweş nekevin em pê nizanin. Tu çê dextor dibê waya kezeba te xerab e. Çê dextor tu dibê waya mesela kanser çêbûye. Çeşîtê kanserê tûrê wê zehf in. Wiha keza nexweşê bobrekê te xerab bûne waya filan bûna. Ji wê yekê gelê misilmana gere te emeliyat bibe îcabin da, mîda te çûye, çavê te çûye, beynê te çûye. Yanî van tişta çima? Em bi xwe nabînin. Ew dibînin. Ew dibînin dibê di vê xwîna te de ev haya, di vî tiştê te de ev haya. Gelî Mislimanan gere em bawer bikin naxwe. Ku em bawer nekin, îşte baweriyê me gere va tişta hebin. Wextê nebin, dêmekî eqlê me ne stewahiya. Eqlê me ne stewahiya. Em ji ber xwe tiştina dibêjin, em ji ber xwe tiştina derdixin gelî Mislimanan. Îro deîst zehf çêbûne Xwedê nîne haşa. Olur mu? Ê ku vê kaînatê aniya meydanê naxwe boş a. Ji wê yekê ê ku va heyva dibê û tênê boş a. Ê ku va roja û şeva tênê boş a. Ji wê yekê gelê misilman ê ku nexweşiyê didê boş a. Ê ku rehet dikê boş a. Na. Em anîne dinyayê, bavê me da dinyayê, ew çûn, em jî hatin, îdî pey der pey me dibê. Me dibê axiretê gelê misilmana. Naxwe gere em bi va tişta bawer bikin, îdî ku me bi çavê xwe bawer kir, hênû em ê yeqîn kin ku bê wela ev ezab haya. Naxwe gelê misilman berê ezab kî wisa werê serê me, gere em muhafeza xwe ji heramî, ji neqencî, ji neqenciyê, ji xerabiyê em bikin. Hûn tev bimênin di emanetê Xwedê de û Xwedayê alemê me di riya Xwedê de bibê, me di riya Pêxemberê Xwedê de bibê aleyhî selatu weselam aqilekî stewayî bidê me teva.